Wek miletê Kurd sax, miletê Rojava jî, Rojavayê Kurdistanê tev hêviyê wana di cenabê Serok Nêçîrvan Barzanî de heye. Taban em kêfxweş in, eydek bi de eyda bû, îro eydek nû ye ji bo miletê Kurd û Kurdistanê hilbijartin û sûndxwarina Serok, cenabê Serok Nêçîrvan Barzanî ji bo Serokatiya Îqlîm Herêma Kurdistana Iraqê. Rastî hêvî pir in yanî em tev yanî hêvî ne û înşallah pêşerojê yê tiştnê baş yê bêne encamkirin û sed carî pîroz bên, pîrozbayiya wî dikin, pîrozbayiya miletê Kurd li her çar parçeyê Kurdistanê dikin bi vê serokatî. Gelek hêviyê me ser Serok Nêçîrvan Barzanî hene. Ji ber gava Reîs Wîzera bû jî gelek pêşxistin di Herêma Kurdistanê de çêkin, mecalê avakirinê de jî, mecalê xwendinê de jî û elaqetê wî doplomasî jî dewletê cîran re gelek xweş e. Hêviya me nû heye nû ke ser Herêma Kurdistanê jî gelek pêşxistinê çêkê û navbera Kurdê ke ê Rojava jî wê dê jî nû Em hêvî ne nû tiştekî xweş çêkê. Îro em gelkî kêfxweş in îro ke merasîmê tensîba qesemê ye îro yê sûnd bixwe Reîsê Herêma Îqlîmê Kurdistanê Serok Nîçîrvan Barzanî em gelekî dixwazin û ev elaqatê ku ev îsal çend sal em di vê wed'eyê Sûrî de em derbas dikin em Kurdê Rojava em gelekî bi hêvî ne nû Serokê Herêmê li me meyzênê û em gelekî bi hêvî ne û em gelekî bi kêfxweş in ku elaqat ne nû di neqebeyna me wa de çêbibin û ev qat tiştê xîlafatê diyê hemûdeyne pişt xwe em bi hevdû re rûnin em maleke kurdî nû ava bikin. Serkeftin jê re û bijî jê re û saetayî xweş ku ev seroktiyê dimeşîne. Rastî em pîrozbahiya Serok Nîçîrvan dikin ku ser rêya Serok Mesûd Barzanî bimeşê û nehca Barzanî bernedê û nefsa xetê bimeşê û ev hêviya me jê ye û em rastî gilkî mutifail in pê û gilkî hêviyê me tê de hene weke wî weke eyê yek ji mala Barzanî. Nêçîrvan Barzanî însanekî karê rêveberiyê bibe û elaqat xweş bibin navbera me de hêviya me gelekî de mezin e û înşallah serkeftinê bo wan dixwazim.